Piştî derdora meh û nîvekê di ser rizgarkirina bajarê Kobanî re ji rêxistina DAIŞ'ê roj bi roj kolan têne vekirin û pakirin û êdî xelk piştî vegerê li karê xwe vedigere, dukanan vedikin û tevî dijwariya nîrên jiyanê li Kobaniyê wêranbûyî lê dîsa jî xelk hewl dike ku jiyanê vegerînin Kobanî û wekî berê rojên xwe bidomînin. Dermên em difiroşine milete û îko pêra tinê jî em dîsa yanî bê pere jî didin û bi vî rengî em dixwazin yanî jiyana me û em hêvîne her kesî me vegere. Bi rastî her însanek muhim e. Yanî çiqas besît be Kobanî bi hewcî her kesî ye ku vegerin vê heyatê em ji nû de ava bikin û çi. Kesên ku dukanên wan di encama şer de hatine hilweşandin, ew hewl dikin ku şûna wan vedin û kel û pelên xwe ji bin derxin. Û ji ber ku anîn û peydakirina pêdivî û kel û pelan di vê demê de li Kobanî zor zehmet e, wê ew kes bi wan tiştên ku li şûna dikanên wan mayî dest bi karê xwe bikin. Û dîmniya dikan gî şehetê tiştek nemaye ava tiştek dernakeve. Me got belkî em hinek radî xwe derxin. Nû de em cihekî xwe bînin têkin dîsa dikanek xwe vekin bajarê xwe ava bikin. Qasî kanê em derdixine gî şehetê ava gî radê me. Dikana me jî gî şehetê teve malê bû tiştek nemaye. Ava parçanan çendek em derdixine. Jê bîtir hûn dîbînin tiştek nemaye. Lê dikanên ku rastî top û bombeyan nehatine û tevî ku naveroka kel û pelên tê de ne wekî berê ne û hemî pêdiviyên xelkê tê de nayên dîtin jî lê xwediyên wan dukanên xwe vedikin û tiştên li cem wan mayî difiroşin xelkê ta ku rêç û çare ji anîna pêdivî û xiradan re têne dîtin. Telebatê milet gîtine ne û tî ku hazir em didin yekî de pir ziwin deh tên em ji dehanê yekî wergerîn didin yekî û ya gî boş dare û çi derê de ji me re nêye wê hey jî gî çi ye î pir çi ye serî teqrîben sê parçine parek ji dikanê de maye. Bazarên sereke li nava bajarê Kobanî wekî Kolana Serê û Kolana ji Mizgefta Mezin de ta Posta Kobanî û Kolana Mihetê û Bazara Tilel di encama şer de ziyaniyên mezin dîtine. Bi vegera xelkê û vebûna dikanan re liv û tevgera kirîn û firotinê li nava bajarê Kobanî dest pê dike û jiyana ku ev bû derdora şeş mehan e rawestiya bû hêdî hêdî vedigere nava kolanên bajarê Kobanî. Emer Kalo, Rûdaw, Kobanî.